بازار مەدان ئێکەژوان بازارانە کۆتکەویتە سەنتەرێ پایتەختە عێراقێ و لە ساڵە 1960 زاینیە هاتیە دامەزراندن و ناویاوی بازاری چەندین دوکانên کەلەتوری و ئاسەواران تێدا هەنە و موزەخانên بچیک تێنە دەستنیشانکردن. باسمشومەری خودانە ئێکەژوان دوکانان و ji ber xuliya û evîniyayê bû pîşa bazirganîkirin keleturên dêrîn basî pîşaxû diket û ji rêya vê pîşeyê şaristaniya welatên biyanî berçav diket. اكو اشياء يعني احنا ما نقدر نبيعها. هەندێک تشت هەنا ئەم نەشێن بفرۆشین ji ber ku ne her kesek lê têdgihet û naz diket. Vî pîşeyî şarezayên xwe hene û di vî karî de em haydarî şaristaniyeta cîhanê û dîrok û vê sazkariyê dibîn. Basmşumerî êkejwan bazirganan ku şaye vî keleturî bi parêzî rûdbêjîtin. Min duruşmeke taybet bi pîşaxû heye. انا عندي فد يعني Min dirûşmek di vî karî da heye. Ez dibêjim bab dikirin û kur difirûşin ji ber ku kur peyam û karî digehîne pêşa rojê û ew valahiyê pir dikin û vî karî dikin. Kurên min niha ez wan fêr dikim heta li pêşa rojê vê peyamê bicih bikin. û me tiştên pêşkêşî cîhanê kirîn ew kesên vî karî dikin bi hijmara tibilên destî têne hijmartin. Ewên efşînware parastîn ku xelek hejê dikit û li ser dîrok û keltûrê me fêr dibin. Arîşa şûmerî û dehan bazirganên din barê em ye ku neşin asewar û keleturê Iraqê li derveyî welatî nimayîş bikin û bifirûşin û her wesa Bexda bi başêrekê metirsî tête hejmartin. Lewra geştyarên biyanî jî neşin seredana paytexta Iraqê bikin û vî keleturî bibînin. احنا وضعنا يعني مرتبط بالوضع الامني. Rewşa me bi rewşa ewlehiyê vegirê daye. Em bi tinê di cîhanê da ji cîhanê cuda kirîne. Ji ber xelek ditirsin bêne vî cihê. Rewşa ewlehiyê ne durist e. Bu geştyaran ewan pêdivî bi cihekî aram heye da bêne van cihan. Li dawiyê me basmşumerî nav keletureke sedan salan cihêla da ku yadgariyên xwe bîra xwe bînteve û mêjûya dêrîn heldeteve. Li Bexda Nizar Ebdullah, Dengê Amerîka.